28 a bi alîkariya Merkeza Partiya Ermenistanê heşt xortê Kurd 15 16 salî bûn em wana em şandine Lêngradê Fakultêta Pala li rex Înstîtûta Rohilatê yê zimanê zêndî jê re dibêjin Înstîtût jî wê xwestoşin xêzîko. Em li wira hîn bûm sê sala hîn bûm min ev xilas kir ketime unîversîtêtê zanîngah unîversîtêtê jî min xilas kir wana ez hiştim çawa aspirant dîsertasya xwe binivîsim. Min dîsertasya nivîsî şer dest pê kir berî şer 21 rojên 21ê berî şer min pawan kir dîsertasya xwe. Şer bû paşê çend sal wextê li dora Lêngradê girtin hesar bû ez Lêngradê de bûm. Paşê rê kete ber min ez derketim çûme eskeriyê navê ofîserêstan çûme şer. Nava şer de ji mam de nîşan medalê min ew hene. Paşî şer ez vegerêm hatime Lêngradê. Lêngradê de ketime Înstîtûta Rohilatnasiyê. Berî wê ez Înstîtûta Etnografiyê de dixebitîm sê sala. Înstîtût sparte min wekî kitêbeke mezin deraxa Kurdê Sovyetistanê bistînim. Çend cara ez ekspedîsî Ermenistanê gerem çûme Gurcistanê, Azerbaycanê, Ermenî nehê wana gerem min kitêb hazir kiribû teslîm sera min a heye. Lê min kurt deraxa wê de nivîsiya kitêbek nivîsiya Kurdî te Rûsî nexwendiye Narodê Perednî Ezî dibêjin min kurt wira nivîsiya ew destnivîsara min başixa me ye. Xulasa paşê şer ez hatim ketime Înstîtûta Rohilatnasiyê. Ketime xebata Înstîtûta Rohilatnasiyê serkarê min Profesor Firê min bû ew bi gelekî ez hez dikim. Ew got nekeve neçe nekeve Înstîtûta Etnografiyê were Înstîtûta Vastokavêdî Înstîtûta Rohilatnasiyê pêşê te nêzîkî wê derê. Ez çûm ketime wê derê. Wê derê jî xebitîm paşê min sala 1957 kitêba Kûzkê ez ê çap kir. Şêstî min ferhenga Kurdî çap kir. Paşê ez tenê bûm, Kurd kêm bûn, wira tune bûn. Lê min ji min re lê hat ez serokê partiya înstîtûtê bûm 13 salan. Min qerar kir filan bêwe min Arbêlî anî kire dîrektorê înstîtûta partiyê. Arbêlî bû, Ardêlî berê ders dida min, hemû orta min û wî xweş bû. A got lazim e wekî koma wan ew e. Qerar derxist wekî beşê Kurdî para Kurdî saz bikin xwe xwe ji xwe serkar his kir. Bû serkar pênc şeş meha serkarî nedikir bi rastî lê min dikir sparte min bû. Paşê qerar derxist ez kirime serkar. Hingî de heta niha serkar im. Niha nava bawerke 25 sal derbas bûye. Heta niha çawa bêjin emrê min heye ez dijîm û dixebitim.